Li bajarê Reqayê ye bakurê rojhelatê Sûriyê, Zanîngeha Şerq ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hat vekirin. Li gor berpirsên zanîngehê armanc ji vekirina wê ne tenê dana zanyariyan e, lê bo qayimkirina bihayên mirovî û bihêzkirin û berfirehkirina lêkolînên zanistî ye. الجامعة هي الجامعة الأولى في الرقة. Ev yekem zanîngeh e li Reqayê. Berê çend kolejên zanîngehên Heleb û Dêrezorê li vir hebûn. Lê niha zanîngeheke zanistî serbixwe li ba me çêbûye. Ev çarem zanîngeh e li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev zanîngeh li ser bingeha lêkolînên zanistî ava bûye. Ne ji bo dana zanyariyan e. Lewra hejmara xwendekaran kêm e. Da ku mamoste bikaribin bi awayekî rasterast danûstandinê li gel xwendekaran bikin. Her wiha Zanîngeha Şerq ne tenê dixwaze asta zanistiya xwendekaran bilind bike. Hevdem dixwaze bihayên mirovî di warê hezkirin, biratî, dadperwerî, yeksanî û lêborînê de jî qayîm bike. Di ahenga vekirina Zanîngeha Şerq a Reqayê de hemû aliyên peywendîdar ji Rêveberiya Xweser, parêzgehê û yên civakê hatine vexwendin. طبعا تضم الجامعة كليتين ومعهدين. Ev zanîngeh ji du kolêj û du peymangehan pêk tê, Koleja Wêje, beşê zimanê erebî û Koleja Zanistên Civakî, di nav de jî matematîk, fizîk, kîmya û biyolojiyê li xwe digire. Her wiha her du peymangehên zimanê îngilîzî û kompûter. Me xwendekar wergirtin û dewamê 27 ê 11 2021 ê dest pê kir. Di navbera 200 heta 210 xwendekaran ji hemû neteweyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ba me hene. 200 إلى 210 طلاب استقبلنا هذه السنة من جميع أطياف شمال وشرق سوريا. Li Reqayê ji ber şerê navxwe yê Sûriye û şerê dijî DAIŞ'ê sektora xwendinê ji nav çûbû. Lewra di navbera 2012 û 2018 de qutbûn û valahiyeke dûr û dirêj li ba xwendekarên vê parêzgehê çêbûbû. Lê bi vekirina Zanîngeha Şerqê xwendekar dikarin hêvî û armancên xwe pêk bînin. كثير فرصة رائعة لأن نحن لانقطعنا بسبب الحرب. Ev yek ji bo me derfeteke zêde mezin e. Em ji ber şer ji xwendina xwe qut bûne. Em niha dijî şer bi ser dikevin, em ê xwendina xwe berdewam bikin û serkeftinê bi dest bixin û nav û dengê zanîngehê jî bilind bikin. Ez spasiya zanîngehê dikim li ser vê destpêşxeriyê ku derfeteke zêde baş e li ber xwendekarên Bakur vekir da ku li nava civakê çalak bibin. Em soz didin ku em ê li nava civakê çalak bin. Çar zanîngeh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve heta niha hatine vekirin. Zanîngeha Efrîn li Efrînê di Temûza 2015 de, Zanîngeha Rojava li Qamişlo di Temûza 2016 de, Zanîngeha Kobanî di Êlûna 2017 de û Zanîngeha Şerq li Reqayê di Mijdara 2021 de. Ji aliyê xwe ve Hevseroka Koordinatoriya Zanîngehan li Rêveberiya Xweser Rohan Mistefa tekez kir ku heta niha zanîngehên wan ti îtîrafeke fermî li derveyî navçeyên rêveberiyê wernegirtine. Bi gotina Rohan wan tenê yadaştnameyên hevtêgihiştinê li gel çend zanîngehên Amerîka, Elmanya û Îtalyayê kirine. Lolo Xan, Rûdaw.